Îbrahîm Şêxo parêzer û mafnas wek berdevkê Rêxistina Mafê Mirova Efrîn Sûriye. Em bi navê Rêxistina Mafê Mirova Efrîn Sûriye û wek mafnas wek parêzer ez spasiya wê li hevgirtina parêzerên Kurd li Ewropa dikim êgê derfet dan me em kanibin spasiya xwe em kanibin dilsoziya xwe ji wan re parve bikin ji ber ku gavekî girîng e îro li astî Ewropa Kurdê di me li wî derê parêzerê di me dengê miletê me dengê heqê kanibin nameyê di me pêkînin cihê eleqdar yanî saziyên navdewletî em gizanin ew mafnas in, muhamî ne, parêzer in, gelekî ked dane û hebûna wan hero li Ewropa çavdêriya wan li ser vê binpêkirinê di hundirê Efrînê û Serê Kaniyê Girê Spî çêbîne em texmîn dikin ew ê bibe êşeka we jî û hûn jî kanibin wê dengê me penaberan, dengê me xelkê Efrînê pêgînin dadgehên navdewletî û em jî dibêjin em wek Rêxistina Mafê Mirovan em ne tenê bes spasiyê dikin û em pirozbahî jî dikin û em dibîn em em yek in, dengê me dengê we ye, em kanin bi hev re têkilî bikin, em kanin bi hev re kar û xebat bikin ji bo ev binpêkirinên aliyên dewletê Tirkiyê û grûpên çekdarên wan êgê heqê xelkê me kirine û heta niha jî berdewam e û ev sûcên kuştinê li ser xelkê me ê diqewimin a dawî jî ew ciwanê ji gundê Hec Hesna Mistefa Cemîl Hisên Şêxo yanî û ez dibînim ne ê dawî ye û ev binpêkirin hîn berdewam in, ev sûc hîn berdewam in. Ev jî derfetekî dîrokî ye her û ji em wek muhamî parêzer kanibin li Ewropa wek hevgirtina parêzeran yanî ava bikin, em bi dengek bin, em kanibin wê sûcina pêk bînin saziyên navdewletî û em di wir de jî dîsa dibêjin ev hêvî dikin karê we, xebata we pêşkefê, endamên wê hevgirtinê zîde bibin, kanin seranserî Ewropa û cîhanê dengê me were belakirin û em jî silav û rêzê miletê xwe ji wer digidin. Carek din ez bîn pêrûz bê û serkeftin ji karê we re û ji xebata we re û here bin.